Barana zivistanî jî avê li agirê dilê wan nake. Elî Îmad yê 13 salî lingê xwe di şerê yekem yê Serêkaniyê ji dest da. Elî bi neh xwişk û birayên xwe re di bin konekî de li kampa Waşûkanî ji ber serm û hejariyê dinale. Xwedê şev serma em dimirin. Em dimirin. Yanî heta sobe jî vanê adî em tînin em dimirin. Çawa ev konana leylon in, şemedan in. Zarokê me giş nexweş ketine, dikuxin. Û li vir kes alkarî ka kes alkariyê me re nake. Kes alkariyê me re nake. Îro alkarî me bibana bi Xwedê îro wê mala me tije mûnet baya. Ez derim medresê henekê xwe min dikin. Kî? Ê medresê min dikin. Çima? Ew ji me dikinî bi re min dikin. Çima? Nizanim çi. Elî ji ber rewşa xwe ya taybet naçe dibistanê. Lê 1155 xwendekarê din dest bi proseya xwendinê kirine. Sîstema ku niha em bi kar tînin ew e, sîstema nirxandinê ye, ne yê ezmûnê dawiyê salê ye. Ew sîstem bi zimanê kurdî û erebî ye, li gorî sîstema rêveberiya xweser e. Li kampa Waşûkanî ya penaberên Serêkaniyê 810 kon, 935 malbat, 5000 kes, 1155 xwendekar û 199 xwedî pêdewistiyên taybet hene. Bi awayekî giştî xizmetguzarî ne di asteke baş de tê pêşkêşkirin. Ti xizmeteke taybet jî ji bo kesên xwedîpêdewistiyên taybet tune ne. Ji bilî rêxistinên xwecihî alîkariya kampê nehatiye kirin. Endameke Desteya Rêvebirî ya Kampê ku bi xwe ji Serêkaniyê ye, dibêje, Birêvebirina kampê barekî giran e. Divê bi lez rêxistinên navdewletî bên bi hewara wan ve. Têrî milet nake. Çiqa munezemetê jî milet jî gelek tên. Nişfek derê yek tê. Ji ber vî hawî ku munezemet wezîrên têrî milet nake. Yanî em dixwazin munezemeyê ku tê ya bera bit milet giştikî ya bera bi carê nedê. Li gorî amarên Ofîsa Karûbarên Mirovî ya Rojavayê Kurdistanê, 150,000 kes ji Serê Kaniyê ji ber şerê wî bajarî koçberî Cezîrê bûne ku 5000 ji wan li kampê ne û yê din li dibistan û navendên hewandinê û di nava malan de dijîn. Vîvyen Fettah, Rûdaw, Kampa Waşûkanî li Hesekê.